Me dixwest em karibin sefê Sûrî biwehidînin, ne sefê Kurdî tenê. Em îro dixwazin sefê Kurdî em biwehidînin û em întîqal bidin herin sefê Sûrî vê cih em karibin teamulê bi sefê Sûrî re bi şekilekî am bikin û em hewara xwe bigihînin dewletê dost û quwên dost ku karibin dewrekî saxlem di navbeyna me de bileyzin û karibin me bigihîjine hevdu ke miletê Sûrî ameten yanî û em karibin heleke wetenî saxlem ji miletê Sûrî re em bibînin û em karibin Sûrî ji vê dewama kuştinê, ji vê gera kuştinê û vê gera talankirinê û qirkirinê em wîna xilas bikin. Va îro em dibînin xelet e û muderata wê ew ê bêhtir be ji menfîeta wê ne. Wextê ku îro ene kesê dozê li PYD'ê dike dibêje yanî ev partiyê dî divê neyên nerûnin. Ew ene kesê bi me re nerûnê. Bi PYD'ê tenê re rûdinê. PYD jî çima bi tenê bi we rûdinê? PYD dirûnê lê en yanî zêdeyî taqeta wê pê ve nîne ev e yanî dibêjin ê me em nerûnin. Ema PYD dixwazê hema gavna bavêjê di aliyê yekbûnê di aliyê ku karibê xîlafata bi ser hevdû de bidê û wed'ê ku îro pê me şiye karibî wî wed'î hinikî pêk bînê. Ema PYD dixwazê ku partî timam îştîrakê Di vê yekbûnê de bikin, di vê îwarahay wetenî dîmoqratî de bikin, ne ene kesê tenê bê. Yanî çi mana wê ku ene kesê vê tenê dixwazê? Xelet e. Xelet e. Em ez ez emrê min î siyasî 62 sal e. Yanî îro ê di ene kesê de ew qadatê ene kesê timam tulabê min bûn. Baş e, qadatê enekesê çima miletê çima qadatê xwe tehmîş dikin? Enekesê ji di renga wa dike. Yek jê dixwaze wê kêmayiyê ku ketiyê de şûna wê dagirên û va ez wek wa me wa me wa me. Enekesê heger em bên denî ser meşrehê enekesê weke yek partî ji partiyê me yê îdarê ye û ê dervê îdarê ye. Yanî me enekesê çi kiriye? Enekesê ti tişt ji miletê Kurd re nekir di Sûrî de. Hizb wesîleke ne gayet e. Wicûda hizbekê wesîleke ne gayet e. Ema em rexnê dikin li mewqifê enekesê ku ev mewqifê ha girtiye bi xurtî şerê partiyên di îdara zatî de Û ê ji der vê îdara zatî şerê wan dike û dibêje ev na divê tune bin. Tu mihtacî me teva yî, tu yê çima bêjê bere win tune bin. A din em dengê xwe digihînin Serok Mesûd û em dengê xwe digihînin Serok Nêçîrvan ku bihêlê ev cemaetê hanê ji vê rengê kar vegerin. Fa em bi hêvî ne ku in weke enekesê jî di eqliya xwe vegerê û weke dibê bi rengê ku Partiya Iraqê karîbû mualeca ewdaê xwe bike, ew jî karibin mualeca ewdaê xwe bi vî rengê hanê karibin bikin. Qediye ne girêdayî di hundirwê Sûrî de bi enekesê ve û PYDê ve, qediye girêdayî bi mecmûê miletê Kurd ve Di hundirwê Sûrî de meslehet mesleheta milet a, ne mesleheta partiya ya, ne mesleheta eşxasa ya. Eva ya weke dibê gavekî netewî ya û û weke dibê meksebekî weteniyê ji hundirwê ji miletê Kurd di hundirwê Sûrî de. Em dibêjin yekbûna am ya netewî di navbeyna ehzaba de, di navbeyna kutelê wetenî de, Di navbeyna dîndara de, di navbeyna muesesata de ew haceteke muhim e di nav miletê me de, divê em wê gavê bavêjin. Ew hiqd ku ketiye dilê me de beramberî hev, em wê hiqdê ji nav xwe em bavêjin. Miletê me li benda me û muncîzata ye. Miletê me li benda me û ku em mizgînîkê bigihîne de bêjin em bê mesafê xwe kirin yek û em tev de muwafiqin li ser vê yek rêziya hanê. Miletê me li hêviya van gava ye. Miletê me di hundirwê Sûrî de. û Kurdistaniyên li hêviya va gava ye. Fa em bi hêvî ne ku ev gav ciyê xwe bigirin di nav me de û enekesê ji wê eqliya xwe vegerê ku dibêje nû ez bi partiya tima me partiyê xeyrî PYD'ê pê ve ez narûnihim awaya xeletiya û bî nefsil weqt gunehkarî ka di heqê miletê Kurd de.